Temaşevanên hêja êdî piştî ku nirxê mazotê li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê bilind bû, êdî xwediyê muwelidan ango cenetoran jî neçar man ku nirxê embêran bilind bikin. Li gorî nirxê mazotê ku ji we re hatibû diyarkirin. Lê gelek gilî û gazinên xelkê derketin, rexne kirin ev yeka ya gotin êdî ev nirxê han li gorî me nabe, divê êdî dakeve nirxê embêran. Piştî vê yekê êdî belediye jî şaredariya gel jî gelek guhertin çêkirin. Demakê kirin bi dolar, piştî wê jî niha herî dawî daxuyaniyek danî û kirine bi pereyên Sûrî. Ji bona ke vê yekê em temaşevanên hêja bi berfirehî nîqaş bikin, bi we bidin naskirin bê rewşa cenetoran, kehrebê, saet, her wiha mazota ji wan re têne pêşkêşkirin nas bikin. Em ê berê xwe bidin bajarê Qamişlo li wê dekê rêveberiya ofîsa cenetoran Xalid Cuma li gel me hazir e. Birêz Xalid dema te xweş be, we çi guhertin di nirxê embêra de çêkiriye? Serçava di fitra dawî de netîca zêdebûna rexnê empêra rêberî ji xwe qerar hat stendin ino mazota mazot bidin xwedê empêra bi se'rek med'ûm. Yanî biryar hat stendin rêberî xwe da ber vî barê giran ino weldê ki şeş saet bi ji wan bikin 16 saet bi se'ra mazota xedemî a bi 125 wereq. Netîca em di havînê de ne, dinya germ e, biskirêkê avê bû, şekwê ku ji mer dihatin gelek ji milet re in di fitra muwelid tefê saet 12 pirsgirêkê avê çêdibin. Yanî muwelid tefê ji ber wilo av tê rêberî xwe da ber vî barê giran ino ku nîzama heşt saet bibi 16 saet û milet û komîn û milet bigê 16 saet kahreba wana û bi se'ra erzan û ku karibe xedematê xwe wek ava xwe jî biemînîne. Ji ber wilo wek şaredarî me 22 meha şeşa biryar hat stendin civînek di orta tevdemê û Meclisa Qamişlo û şaredariyê û ser vê esasî me se'ra neh jî a empêra me danî. Yanî nîzama şeşa heşt saet wê 12,000 be. Nîzama 16 saet mazota xedemî 24, nîzama 24 saet 100,000 se'ra ampêr. Belê, mamoste Xalid, gelek guhertin çêbûye. Bi rastî daxuyaniya we min xwend. Cureyên mazotê gelek henin. Mazota hur, mazota xedemî, mazota xedemî hur ji bo cenetora ev çi mesela vê mazotê ye? Li gorî qualîteya wê, başbûna wê nirx tê diyarkirin û çawa belav dikin li xwediyê cenetora? Te hinekî ev mijara han zelal kir baş me re. Mazota xedemî ji xwe se'ra wê na 125,000 25 wereqe bû, yanî wek se'ra avê bû. Netîca pirsgirêk wek ana me anî ser ziman, dinya havîn û ava û dinya gelkî germ e, pirsgirêkê avê bû, rêberiyê ev bar anî ser milê xwe û kir ji bedêla meselen heşt saeta bide wê bi 16 saet mazota xedemî a erzan bide xwediyê molda ku karibe ew jî se'ra empêra jî dakeve û karibe milet jî fêdê jê bike fitra havînê pirsgirêkê avê wek ana me anî ser ziman kahreba wa bibi 16 saeta û se'ra empêra jî dakeve. Belê çima we guhert nirxê empêra ji dolar we kir perê Sûrî? Ev çi guhertin bû di vê demê de we kir? Çima? Armanc jê çi bû? Rast. Armanc jê ewelen istiqrara dolar tune bû. A di dua rê yanî saet komê perê Sûrî dide yanî di riya gaziya re perê Sûrî digê xwediyê molda. Yanî perê Sûrî bû berê dolar bû ana bûyî perê Sûrî yanî. Yanî ew jî wek gor şekwê ku wa hatine bû ma eno perê Sûrî û istiqrara dolar tune bû me jî me kir perê Sûrî got civîna gi milet re çêkir. Wan daxwaziya wa jî ino bû perê Sûrî bî ma ino mazot bi perê Sûrî fi se'ra ampêrî jî me hedidan perê Sûrî gor daxwaziya komînê meclisê û muşterikîn e. Belê. Mamoste Xalid em behsa wê yekê bikin. Çi ji welatiyan tê xwestin? Li gorî dibe ku her kes ev daxuyaniya we yan jî ev biryarê we nexwendibin ji ber ku gelek xal di biryarên we de hebûn. Mesela çawa diva bê yê cenetor tevlî tev bigere, çawa cenetorê xwe pêxe, kîjan saetê, kîjan etlê wê ku çêbûn, xerabûna wê çêbûn gerek çawa tev bigere. Heger ê jenetor ev yekê yan jî ev gotinên we pêk nanî gerek welatî çi bikin? Tamam. Ji xwe biryara me a tamîma me 15 wadih e. Her miletek cografîk komî li gor xwe wê eyar bike. Saetê meselen her harek di orta har û harekê cûde heyî. Meselen kahreba wîna ava wîna kengî tê. Ew saetê 16 karê di riya komî dêrê ji xwe eyar bike. En muhim xwediyê molda ki mazota ki xedemî em bidênê 16 saeta bi kar bîne. Fî hal fitra ki ew bihedînin komîn mişterekînê harê biryarê bistînin di riya komînê re xwediyê miltezim gi wa saeta pêxe. El muhim 16 saeta di rojê di pêxe gi fî hal gi mazota wî xedemî a 16 saeta giyayê. Icraatê me çi ne? Belê temaşevanên hêja me dixwest agahiyên zêdetir em ji mêvanê xwe bigirin lê diyar e pirsgirêkek di riya peywendiya me pê re derketiye heta ku hevalê me çareser bikin em ê pirsê xwe yê mayî herwiha hewl bidin pirsên di serê we de ji mêvanê xwe jî werbigirin. Weke mêvan da diyarkirin êdî mazota xedemî ji bona kê xwediyê jenetoran hatiye pêşkêşkirin ev Mazota xedemî êdî nirxekî kêm e. Saetên bi heşt dibe 16, 16 tê guhertin gelek guhertin çêbûnin. Lê niha hevalê me dibêjin hazir e dîsa li ser xetê em dixwazin agahiyan jê bêtir bigirin. Mamoste Xalid berdewam bik dengê te qut bû em dixwazin ji te bibîzin va agahiya kerem bik. Heval wek ana me got anî ser ziman ji xwe nîzama heşt saet ew 12,000 bû rêberiya ev qerar stand di fitra havînê û dinya germ û gi ji war bike 16 saetê xedemî bi sera mazota med'ûm yanî xedemî ji heşt saeta bi 16 û rixnê Empêra 24,000 serê empêrê. Wek me ane got nû her taxek, her komînek li gor xwestina wê. Nû fitra mesela av hin gelek şekwe ji me re hatin û av piştî saet 12 kahrebe qut dibû û wana nikarîbû ava xwe deynin. Ew komîn, ew mişterikînê wê harê wê biryarê bistîn ev saetê zêde kengî bixwazin miltezim xwediyê molid wa saeta ji war pêx. Belê. Û ji xwe biryarê cezayê jî me danîne. Belê em dixwazin behsa wan nuqta bikin. Ew xalên ku we di derbarê cezakirina xwediyê welda te ew jî anîban ser ziman ji bo temaşevana gelekî baş bû. Tamam. Mixalifa ew ji xwe 25 e. Tikrara mixalifê dibi 35 milyon. Ew mixalefa li ser çi esasî tê kirin? A sisiya ji xwe di riya meclisê ye, meclisa taxa. Li ser çi esasê ew muxalefet tê kirin? Destê xwe dê ser molid. Mamoste Xalid, em dixwazin vê yekê zelal bikin. Ew muxalefa ku niha behsa wê dike li ser çi esasî ye? Yanî teqeyîdê neke, mazot giyayê û ew molid pê nexistiyê, temam, ew mazot firotiyê, saetê teşxîlê mesela 16 saet nekirine, teqeyîdê nekirî û ceze bibe. Mixalifa ewil 25 e, mixalifa dua 35 e, mixalifa siya dibi salhê meclis, dibi tabi'ê komînê, ew molid dibi tabi'ê meclisa harê. Belê, yanî li gorî me ji te fêm kir û gelek milet jî bi vî rengî tev bigere, meclis yan jî komîn navbênkar e di navbera we û xwediyê cenetora de. Heger xwediyê cenetora yan jî molda li gorî va biryarê we tev negere, gerek e xwe bigihîne we, êdî win jî li gorî wê tev bigerin û wî ceza bikin. Em dixwazin bên ser wê yeka han bo êdî belê. Ev mijarê hate zelalkirin. Em dixwazin behsa jenetora bikin li bajarê Qamişlo. Ji ber ku nihat li bajarê Qamişlo ya wê deverê ye. Em dixwazin wê yekê ji te nas bikin gelo ti fikrek we yan jî projeyek we tune ji bo kêmkirina van jenetoran Bi rastî jî qirêjiyeke pir mezin li nava bajar çêdike. Hesekê, Qamişlo, gelek bajarên me yên Bakurrojhilatê Sûriyê. Fikrek we, alternatîfek we tune ye? Bi rastî ev barekî gelkî giran bû ser bajar, lê ino 650 weldê hara gelkî barekî giran bû, tesîra wî li bî a hebû. Do jî xwe civîna me wilo bû. Me civînek bi Îtîhadê Molda çêkir, wek komeratîfkê em çêkin. Di riya komeratîf ino mesela çar moldê mezin li şerqî û çar moldê mezin li xerbî bi karibi texdiya bajarê Qamişlo bikin. Wek Îtîhadê Molda xwe dan ber vî tiştî û me jî me elan kirî kesê wek komeratîf. Pê rabin em bi war alîkar in. Nahiya cî de em alîkar in, cî ji war biemînî, nahiya alîkarî ji îdareyê be, heta karî bi îmkaniyatê jî wa jî kêm be, karî bi îmkaniyata wek qirûda bidin wana bi vî karê han rabin. Wana jî xwedayî ber û em bindî wana dîrasa wana ne, înşallah nêzîk de wê çareser be. Belê, Mamoste Xalid, ev ya me li ser rûpela xwe belav kiribû, xelkê wek pirs şandibû ji me re dibêjin, em dikarin xwe bigihînin kwî de şaredariyê gava ku xwediyê cenetora li gorî van biryaran tev negeriyan, yanî kwî de vekiriye ji xelkê re yan jî ji welatiyan re ku xwe bigihîne û gilî û gazin û rexnê xwe bigihînin we. Tiştê em ji wa dixwazin muracea komîna xwe bikin û di riya komînê şekwakê ji me re werînin. Yanî mekteba Moldata vekirî heta saet sisê û piştî dewam jî telîfonê me hene. Karibin muracea me bikin û ji xwe piştî dewamê jî û kengî bi jî telîfonê me hene em karin dewriyê me bi şev jî hene û bi roj jî hene em karin çareser bikin. Belê, di dawiyê de tu dixwaze tiştekî bêje rîsalak te yan jî nameyek te, bangek te ji bona kê xelkê him xelkê him jî xwediyê Mwelda. Em hêvî ne, em hêvî ne xwediyê Mwelda teqeyîdê bi va qerara bikin ino cezê me gelkî giran in bi rastî. Ey şekwe ser bê ser tewqîtê ino neşixulandî û ew mazota xedemî a gi bi 125 wereqe giyayî em çi carî teredud nabin û ew ceza han em ê wa bikin û em ê destê xwe dê ser molda. Belê. Gelekî spas Rêveberiya Ofîsa Cenatoran Xalid Cimat ji bajarê Qamişlo tevlî bernameyê me bû û ev agahî di derbarê biryara ku li ser jenatoran û kehrebê hatibû standin te me re parve kir gelek gelek spas mala te ava.